Niha jî behsa koçberan dikim. Ew koçberên ku di belema Yonanê de bin av bûbûn, xeniqî bûn. Malbatên şeş ciwanên Kobanê yên ku belema wan li Yonanê ketibû bin avê, dixwazin ji Kobanê derbasî vê derê Herêma Kurdistanê bibin û li vir testa DNA çêbikin û encamên testa DNA bişînin Yonanê ji ber ku li Rojavayê Kurdistanê testa DNA çênabe. Malbatên Ehmed Bozan Osê, Mihemed Ehmed, Welîd Mihemed Qasim, Mihemed Fewzî Şêxo, Diyar Mihemed Mihemed bi riya Rûdawê bang li Rêveberiya Deriyê Pêşabûr kirin ku rê ji bo wan were dayîn ji bo ku derbasî Kurdistanê bibin û li vir testa DNA çêbikin. Dibêjin îmkanên wan wekî din tune ne, tenê Başûrê Kurdistanê li pêşiya wan maye ji bo ku werin li vir wê testê çêbikin. Roja çardeh vê mehê belemeke koçberan li nêzîkî peravên Yonanê bin av bûbû. 750 kes tê de bûn, 104 kes hatibûne rizgarkirin, termê nêzîkî 100 kesan hatibûn dîtin, yên din wenda ne. Ji kesên ku rizgar bûne pênc ciwan ji Kobanê ne. Ez Mihemed Qasim im, bavê Welîd Mihemed Qasim me. Îro 10-15 roj in em tiştekî ser zarê xwe nizanin. Di belema wan bin awa ku em ji Yunanê telefon dikine divê fehsê DNA çê bikin. Fehsê DNA jî li Rojava tune ye. Gerek li Kurdistanê çê be. Em bihêvîne Herêma Kurdistanê me re alîkar be, em derbasê wê lê bin. Em ku vê fehsê çê bikin belkî em tiştekî ser zarê xwe zanibin. Em malbatî li vê derekî li xwe heyirîne û ez xina Rûdawê spas dikim, Dilbixwîn spas dikim ku dengê me digihîne kesê pêwendar. Diyar kurê min ji cîga derket çû li Sewahlê Yûnanek baxirê wana xeriqî û Yûnan jî ji me tehlîlê DNA dixwaze bo tehlîlo ji rojava tune û em dixwazin em banga me li Îqlîm Kurdistan heye ku me re yardim kin ku em vê tehlîlê herin cem wana çêkin. Li vê derê îdara zatiyê pelgê me çêkirin bo ku ew no ji we terf bikin û kan her li wê derê vê tehlîlê çêkin. Ku zêdeyî deh rone ti melûmat nedane me ilem divê vê tehlîlê çêkin. Em jî yanî îcbar ne em vê tehlîlê çêkin ku em tiştekî ji zarê xwe fehm bikin ka mirî ne ka sax in. Yanî em bi sebebî hawî bangê li Îqlîm.